Berdewamiya êrîşên gilêşî li vê dawiyê li bajarê Zaxo bûye eger ku hizir li wê çendê bihête kirin bi rêkên zanistî çareseriya vê yekê bihête kirin. Bajêrvanî û kesanên bispor li Zaxo li rêkên çareseriyê digerin û Serokê Bajêrvaniyê diyar kir ku pêştir hizir di vê çendê de nehatiye kirin û boçûnên kesanên bispor nehatiye wergirtin. Lewran di noke de van arîşeyan ser hildaye. Te çareserkirin. Heta noke çi çareseriyeke wesa bo gilêşî nehatiye kirin ku em wexwe Kurdistan hemî meselen em ê ji vê metirsiyê xilas bîn. Yanî çaresiya here here zêde ew e ino ev gilêşe ji vê rê bête biçit kaşê. Li kaşê jî her meselen wekû dîrasatê Seydeyê diyar diyar kirî rojê sed tan ferz dibit. Maneyê nêzîkî hezar, 1200 tanan jî diavêjin her erdê. Ew ev ev dibite her metirsî bo jîngehê û bo ava jêrzevî û bo cewî her wisa. Belê em ji dê pêşniyarê xwe dîn bo rezamendiyê ser wan yasayê bête kirin ji layê ka cihêt peywendîdar û em dê berdewam bîn înşallah. Ya me pê çêbit em dê kîn. Bi boçûna kesanên şareza, nebûna kadirên bispor û îdareka bihêz û neçavdêriyeka baş li Herêma Kurdistanê bûyne egerê peydabûna arîşên gilêşî. Lê ji nebûna ji nebûna kadirekê yê yê bispor, nebûna îdareka tikme û nebûna muraqebek û seytereka ya zêde û nebûna qewanîna li Kurdistanê ameten û li bajêrê Duhokê û her wesa li ser ser astê parêzgeha Duhokê ev gilêşî henê 200 heta 300 tana jî kêmtir jêk tête vavêrtin ji ber çendîn egerê teknîkî û yê aborî û yê lêktêgnegihêştinê û her wesa kêmiya xîbrêt îdarekirina gilêşî de. Kabîna zêdehiya gilêşî li dorûberên bajêrî taybetî li cihên nêzîkî bajêrî bandora xwe gelek a heye li ser jiyana xelkê hem ji layê nesaxê ve hem ji layê pîsatiyê ve hem ji layê bêhnê ve. Yanî bi tegerê hindê ku gelek zerar û ziyan gihetin hawlatiyan bi taybetî newê nêzîkî wê. Nebûna kargeheka vavartina gilêşî û cihekê taybet bo riştina gilêşî li qeza Zaxo bûye egerê wê çendê ku gilêş li dewrûberên bajarî bihête valakirin û sotin û dibête egerê peydabûna nexweşiyan û ji ber nebûna planeka baş ya çend salên raborî li Zaxo tanoke ev arîşe nehatiye çareserkirin. Şinîbaz li rêkên çareseriyê dihêne kirin. Zêrevan Gulî, Badînan Sat, Zaxo.